Di wê daxuyaniya Dewlet Bahçeliyê ku behsa konferansa Qamişloyê dike, behsa Dem Partî jî hatiye kirin. Êrîşî wan jî kiriye û gotiye li şûna hûn diçin wê derê gerek hûn li dijî biryarê wê derkevin. Lê belê hevseroka Dem Partiyê Tulay Hatimoglari bersiv daye CHP yan jî MHP serokê wê Dewlet Bahçelî. Tulay Hatimoglari dibêje ku ev konferansa han ya ku li Qamişlo hatiye lidarxistin berdewamiya banga Birêz Abdullah Ocalan e ya aştî û civaka demokratîk. Tê bîra we yê yekem ku behsa evê bangê kir û xwest ku serdan li Îmraliyê çêbibe, Dewlet Bahçelî bi xwe bû. Lewra Dem Partî dibêje ku ev konferansa ku li Qamişlo hatiye kirin piştgiriya pêvajoyê dike. Ne hewce ye ku hûn ewqasî li dijî evê konferansê derkevin. Tulay Hatimoglari pirsa têkildarî gotinên Dewlet Bahçelî yên derheqê konferansa li Qamişloyê de dibêje, Me ev konferans wekî piştgiriya ji bo banga Birêz Abdullah Ocalan nirxand. Li cihekî ku pêvajoyê sabote bike nîne. Ji bo pêvajo bi ser bikeve tişta ji destê me tê em ê bikin. Her wekî Tulay Hatimoglari li ser axaftinên Bahçelî yên ji bo civandina kongreya PKK'ê jî got ku ji bo ku ev pêvajo bi ser bikeve divê bi lez û bez gav bêne avêtin û ji berdana çekê girîng e ku şert û merc êdî bên avakirin. Tolay Hatim Oxlarî ji bo pirsa têkildarî şert û mercên lidarxistina kongreya PKK'ê dibêje, Em ji daxuyaniyên rêxistinê dibînin ku dixwazin ji bo lidarxistina kongreyê gav bêne avêtin. Ji vê mebest ew e ku mercên ewlehiyê bên cîbicîkirin. Her wiha dixwazin mercên Birêz Ocalan bên avakirin ku bikaribe bi rêxistina xwe re peywendiyan deyne. Pêwîst e desthilatdar di vê mijarê de bi lezgînî gavan bavêje.